هەڤالێ دەلال ئەی کوڕێ خوێندەوار، مەدانی نەرستێن خوەپڕ بێژمار. ji ta hêvîdarim ji min megre dil، بۆ پێشکەش dikim ez ji bo nate gul. ئەگەر سۆرگولا من نەخۆش رەنگ و بین، ji bo bîn bikê xweş neko بۆ kirîn. li min megre carek ئەگەر gewşekin، bihûnan û ristin hemî rewşekin. ئەگەر kêm û zêda gelek tê hene، çi karim bibêjim hemî êmene. Dirûra dibînê ciwan û xweşik، di nav da xuyaya zîwan û reşik. Tu nîvişkê taza bixwe ez benî، li ser nanê min got û rûnê genî. çi bêjim gopîrim nexort û ciwan، ji pîran re kême kêmî hena sed bizan. çi qas palevan bî dibê kofrêz، li şopa te sinbil nemînin birêz. ne ez torevanim ne jî ristvan، tenê ez li ber derdibim dergevan. di nav bexçeyê gulperestan kevim، dixwazim bi wan re hinek rakevim. bibim hevnîşanê mirovên mezin، dibîgo bi min re hinek dabezin. bibim dost û hemyar digel sadedil، wekî gulşilava guhem taye gul. dibîbîn ji min bê ji gul bête min، bibim ez bi saya hevala mezin. ئەگەر ساز نەبووە ne pak û tekûz، ئەگەر pir nesara gokevna rekûz. dixwazim bibûrî dikê masiya، li çolê gihama nevalasiya. ji ta hêvîdarim nekê gazinan، turistên me dameynê ber nazinan. dixwazim berîkê tijî bernekî، berê pir giran bin di min wernekî. hevalê te ma ez ne dostê ne yar، dixwazim bi hevra bibin karûbar. ji Kurda re çêkin pira xweş xwîn û ser، serê xwe serê te bikin jêreber. ji bo got di ser ve herin mêr û jin، çiyayên mezin tim bi hewr û mijin. çi qas em mezin bin wekî goh û şax، dibin destê dijmin dibin sînedax. divê em bi hevra bibin dost û yar، bi xort û bi xurtî û sirtî herin serneyar. ji destê wî derxin welatê xwe tev، bi êrîş herin pêş bi roj û bi şev. bi dost û bira bin hemî jar û mest، niho bûye çil sal ku ev min dixwest. welat xweş bikin em nemênin ne yar، mirov tev bi hevra bibin dost û yar. bi hevra bibin em bi carek heval، li ber hev menêrin bi can û bi mal. ne sînor bimênin ne jî pasiport، ji her der bi hevra bijîn qîz û xort. ji warê me barkin çi tiştên nebaş، di herwar û cîda nemînin li paş. cîhanê bikin em bi rengê bihişt، li nav me nemênin xwedî zor û xişt. bi hevra bijîn em bi rist û hebûn، neko em dibêjin wekî efletûn. hezar beyt û pê sed nivîsîn bixwîn، di heftê û çaran ceger bûye xwîn.